Digel derbasbûna demê û hatina helkeftên cuda cuda roj bo rojê rewşa jiyara welatiyan berev xirabiyê û xirabtir diçît. Bê pareyî, bê bawerî bi sozên berpirsên herêmê, şerê layanan li ser post û destkeftên xwe yên hizbî û kesî, bê minetiya hikûmeta herêmê li hember rewşa xiraba xelkê Kurdistanê, xirabiya rewşa emnî û berdewamiya şerê DAIŞ, nakokiyên layanên siyasî, propagndên dewletbûnê wekû dirûşmekê bê kiryar, Ev e hemî bûyne hokar ku bêzarî û diltengî û nearamî li cem xelkê Kurdistanê peyda bibît. Vê çendê jî we kiriye ku xelk neşêt wekû pêdivî rê û resmên ayînî û neteweyî û heta civakî jî bigêrin. Ev e hemî di demekî de ne ku berpirsên herêmê çendîn caran rexne li siyaseta Bexda girtîne û siyaseta aborî û hikûmraniyê li Bexda bi neserkeftî wesif kiriye. Nakokiyên Bexda jî wekiriye ku roj bi rojê rewşa aborî ya Herêma Kurdistanê xirabtir bît. Tûyî biyavî de Diktor Ezez Sabir Serokê Lijna Darayî li Perlemanê Kurdistanê ragihand, Hikûmeta Herêmê serbarî wê çendê rêjeyeka zor ya neftê difiroşît, belê neşêt mûçê fermanberan dabeş biket. Belê hikûmeta Ebadî mûçê fermanberan di demê xwe de dabeş diket û êk dînar jî qerdar nîne û 300,000 dînar jî wekû cejnane dane fermanberên xwe. Belê hikûmeta herêmê nek cejnane belku rub'eka mûçey jî neşêt bidetin. Dana vî kûjmê parey di demekî de ye ku berpirsên hikûmeta Herêma Kurdistanê bi taybet jî Nêçîrvan Barzanî berî niha çendîn caran gotibû Bexda muflîs e. ئێستا کە ئێمە چووینە بەغدا کێشەکە لەوەدایە بەغدا پارەی نییە، موفلسە. Belê di niha de diyar bûye hikûmeta herêmê ne bi tenê cejnaneyên fermanberan nadet, belku nîvmûçê wan yê fermî jî çend heyvekan carekî nadetê. Vê çendê jî wekiriye xelk neşêt pêdiviyên cejnê dabîn biket û wekû salên borî neşên rêwresmên cejnê bigêrin. Xelkî wekî hemî sala pêşwazî lê nekiriye, nebûra mûçeyê ratiba û qeyran û. Mûçe û kêm e û ratib kêm in û şerê DAIŞ e û mirov hest bi xweşiyê nake. Tenha biçîk hest bi xweşiyê dike, ew çi fehma nakin. Hebin nebin divê bi wan hebin. Her derbarê xirabiya rewşa jiyara welatiyan, Serokê Lijna Darayî li Perlemanê Kurdistanê got, Hemî qeyranên herêmê bi tenê peywendî bi kursiya Serokê Herêmê ve heye û çi dî nîne. Ragihand jî ewa niha li Herêma Kurdistanê bi rê ve diçît, qeyrana siyasî ye nek darayî û aborî. Xelkê hejar û kêmderamed jî baca van hevirkiyan didet.